Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji suretê Alî Îmran ayet 84. Ev hê jî evan ayeta di behsa ehlül kitaba dina. Yani behsa Yehudî û filaha dike ê ku Xwedê Teala kitab ji wan re şandî yanî Tewrat ji wan re şandiya û Încîl ji wan re şandiye behsa wa de. Qul tu bibêje lehum ji wan re ya Muhammed ji van ehlül kitaba re tu bibêje Amenna billahî me bawerî bi Allah aniye. Ême me bi xwe me îman bi Allah aniye. Û dîsa me îman aniye bi wî tiştê we ma unzîle aleyna bi tiştê ku ji me re nazil bûye yanî bi Qur'anê û we ma wî wan kitabê wê wehya ku unzîle ala Îbrahîme ev wehya ku nazilî ser Îbrahîm bûye we Îsmaîle û wanê ku nazilî ser Îsmaîl bûne, Îsmaîl jî ku kurê Îbrahîm bû pêxember we Îshaqa û tiştê ku nazilî ser Îshaq bûye, Îshaq jî kurê Îbrahîm bû, yek ji Hacerayê yek ji Sarayê. We Yaqûbe tiştê ku nazilî ser Yaqûb bûye, ev Yaqûb jî ku kurê Îshaqa. Û wel esbatî û neviyê wana yanî zaroyê wana me îman bi hemû aniya û we ma wî tiştê ku ûtiye Mûsa û wî tiştê ku ji Mûsa re hatiye dan û Îsa ew Tewrata ku ji Mûsa re ew Încîla ku ji Îsa re û nebiyûne û tişta ku ji hemû nebiya re hatiye şandin min Rabbihim ji teref Rabbê wan ve me îman bi wan niya. La nuferriqu em ti cudatî û ferqê nayêxin beyne ehedin minhum di navbera yekî ji van pêxembera de yanî çawa we bêwala bi tesdîqî we tekzîbî em hineka rast bidêrin em bêwala rast a vane pêxember in lê hineka jî em bêwala vir re ne pêxember in em tiştekî wilo nakin. Te dît Yehûdiya çi dikin? Îman bi Mûsa tanîn evê dî qebûl nedikirin. Filaha îman bi Îsa tanîn evê dî qebûl nedikirin. Îdî ême la nuferriqu beyne ehedin minhum. Em ferqê nayêxin navbera ti pêxemberekî de. We nehnu û em lehu ji Xwedê re mislîmûn e. Em ji Xwedê re berdest in, misliman in, teslîm in. Yani em ji Xwedê re teslîm bûne muxlîsûne fil îbadetî. Em di îbadeta xalis em ji Xwedê re îbadet dikin ji kesî dî re nakin. Ti ji wa re ha bibêje. Êdî ev ayeta henê we nezele nazil bû fî men irtedda we lehiqa bil kufarî di derheqê vayê ku murted bûne ji dîn vegerehane û çûne xwe gihandine kafira. Yanî ji dînê Îslamê derketina û çûna li pey dînekî dî gerehana xwe bi dînekî dî girtina, êdî ev ayet derheqê wana de nazil bû. Got çi? Alî Îmran 85 Wa men yebtexî Kesê ku talebe bike, kesê ku daxwaz bike, kesê ku lê bigerê xeyrel Îslamî, ji xeynî Îslamê, Talaba çi bike? Dînen. Hema ji xeynî Îslamê talaba dînekî dî bike, felen yuqbele minhu jê nayê qebûlkirin. Û wehuwe û ew şexs jî fil axîretî di axîretê de mînel xasirîn wê bibe ji kesê goyît xisarê de ya zerer kiriye, xisar kiriye. Çima? Lî mesîrîhî îlen narî. Ji ber ku vegera wî bal agir be, wî agirê ku el muebbedetî eleyhî wê ebedî wê li serê mênê vegera wî bal wî be. Naxwe ji xeynî Îslamê dînekî dî jê nayê qebûlkirin. Hat fêhmê? Yanî evê dê jî ji xeynî Îslamê bê çawa Îslam dînek a, evê dê jî hinek dîn in. Lê belê. Dînekî ku li ba Xwedê nayê qebûlkirin. Ayeta dî dibêje çi? Inne dîne indellahil îslam. Dîn ê meqbûl li ba Xwedê îslam a. Ji îslamê pê ve dîn li ba Xwedê ê muteber ê meqbûl nînin. De êdî ev dînê çi dibê bila bê, çi navî li xwe bikê bila bibê. Dînê layîqliqê bê, dînê demokrasiyê bê, dînê komûnîziyê bê, dînê sosyalîzmî bê, dînê hîndûîzmî bê, dînê ez ji te re bêjim zerdûştiyê bê, dînê mecûsîtiyê bê. Yanî çi dîn dibê bila bibê? Dîn çi ye dîn? Ew tiştê ku miho jê re îtaatkar bî. Yanî ti qanûn û rêbazê wî te li xwe qebûl kir, tişta ku tê de qanûn hebê, bika, vî tiştî bike ya vî tiştî neke bi ji wan re hemû re dibêjin dîn. Erê. Û milet jî li dora wî kom bûbê, dê êdî ev dînê bav û kala dibê, urf û adet dibin, nefsa miho dibê, mesela nefsa te tiştekî ji te re dibêje dibê vî tiştî bika. Lê Xwedê gotiye neka. Yan Xwedê gotiye bika, nefsa te dibê neka. Ê te bi ya kê kir? Te ew ji xwe re kire dîn û te ew ji xwe re kire îlah û te ew ji xwe re kire Reb. Keyfe yehdîllahu Ma wê Xwedê Teala çawa hîdayet bike qewmen qewmekî ku keferû ba'de îmanihim piştî îmana xwe re rabûbin bûbine kafir wê Xwedê Teala we çawa hîdayet bike û we şehîdû û bûbine şahid yanî wê şehadetiya wa ye ku enne resûle heq mesela berê îman anîna û şahdeyî danî dane ku Muhammed Resûl heq e we qed caehumul beyînat û mucîzat û beyînat ayet hatine wan delîlê zahir li ser sidqa pêxember ku pêxember rast e di dawa xwe de. Yanî tevlî ku evqa beyînat û ayet û delîl jî ji wan re hatine û hê jî kafir bibin ma vayê ha li wê Xwedê wa çilo hîdayet bike? Nake. Wallahu la yehdil qewme zalimîn Xwe Teala komela zalima yanî qewmê kafir hîdayet nake. Ulaîke ha vanê wilo cezauhum cezayê wa ev a, enne aleyhim lanetallahî laneta Xwedê li ser wa ye wel melaîketî û laneta melaîketa li ser wa ye wen nasî ecmeîn û ya însana hemûa jî laneta Xwedê li wan a ye. Yanî Xwedê lanetê li wa têne yanî wa ji rehma xwe dûr dike. Melaîket û ew jî lanetê li wa tênin yanî dibe ya Rabbî tu wî ji rehma xwe dûr bikî. Û xalidîne fîha wê ebedî bimênin di wê lanetê de di wî agirî de. Ê gava ku lanet li wa bê wê kevine êgir de. Wî agirê ku el medlûlî bîha eleyha ku bi vê lanetê tê dîlatkirin ser agir. Û la yuxaffifu anhum el azabu ezab jî ser wan sivik nabê we la hum yunzarûne û muhlet jî ji wan re nayê dayîn yanî yumhelûne ti muhlet jî ji wan re nayê dayîn. Erê. Îlla ji xeynî ellezîne tabû îlla ê ku tewbe kiribê, poşman bûbê, vegeriyabê mîn ba'dî zalîke piştî vê kufra xwe re vegerahabê, poşman bûbê we aslehû piştî poşman bû jî îslahê yanî qenciyê bikê, emelê xwe baş bikin fe înnellahe gafûrun lehum û rehîmun bihim Xwe Teala ji wa re î Gafûr a û ji wa re î Rehîm a wê gunhê wan efû bike, wê rehma xwe li wa bike. Ev ayeta notî jî di derheqê Yehûdiya de nazil bûye. Vêga Hezretê Îsa ma ne pey Yehûdiya re hatî. Ê heqa çi pêxemberekî nû hat, miletê wî wextî îmanê bi wî pêxemberê nû bênin. Ê piştî Hezretî Mûsa re, piştî qewmê Mûsa re, piştî Yehûdiya re Xwe Teala Hezretê Îsa şand. Ê ev Yehûdî gere êdî îman, bawerî bi pêxemberê nû Îsa anîbana û li pey şerîeta Hezretê Îsa bana. Lê belê van Yehûdiya îman bi Îsa neanîn, bi Îsa kafir bûn, êdî di behsa wa de ye. Dibê Innellezîne keferû, muheqeq ew ê ku kafir bûn bi Îsa. Yanî Îsa înkar kirin yanî ku ne pêxember e, pêxembertiya wê qebûl nekirin. Bade îmanî piştî ku berê îman bi Mûsa anîbûn û êdî bi Îsa kafir bûn û summe zdadû kufren û pey re kufra xwe zêde kirin. Mesela di pey wan re Îsa hat bi Îsa îman neanîn, ev bûne kafir. Ê piştî Îsa re Muhammed aleyhissalatu vesselam hat îman bi wî jî neanîn, ava kufra xwe zêde kirin. Ha avan Yehûdiyê wilo, Len tuqbele tewbetuhum, tewba wana qebûl nabe, îza xerxerû, wate ku îdî rih hate ber qirikê yan jî bi kafirtî mirin. We ulaike humuz zallûn, we awana ji rê derketîne, ewe rê şaş in. Innellezîne keferû, Muheqeq ewê ku kafir bûne we matû û miribin we hum kuffar û bi kafirtî li ser kufra xwe miribin. Felen yuqbela nayê qebûlkirin min ehedîm ji kî ji wa jî mîl'ul ardî bi qasî tijîkirina erdê jî zeheben zêr. Yanî bi qasî tijîkirina erdê zêra jî bidê qebûl îdî jê nayê kirin. Welew iftede bîhî welew ji xwe re bikê fidayî jî. Yanî bezê xwe ji ezab xilas kim jî. Ez ê va qat bi qasî tijîkirina erdê ez ê zêra bidim, ez ê xwe pê fida bikim ji agirê cehenemê na. Ya ma ne ji xwe mal û milkê Xwedê ne ma tê malê Xwedê tê bidê Xwedê tê bê ka min xilas bike wê xwe teala çi ji wan zêra bike ji xwe hemûyê Xwedê ne. Tu malê Xwedê tu dê Xwedê. Hê gul dinyayê bû bila te îman anîbana. Bila te ew mal te diriya Xwedê de mesref kiribana. Erê hat fêhmê gava li ser kufrê însanek bimire êdî tiştek jê nayê qebûlkirin. Ulaîka vana lehum ezabun elîmun ji wan re ezabekî bi êş heye. Û wema lehum min nasirîn û ti nasirek, alîkarvanek jî ji wan re nîne yanêkî ku min ewa ji ezab bike Kesî wilo jî nîna. Belê Xwe Teala me muhafaza bike ji kufrê. Amîn. Wa axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alemin. Hîjdehê ma Sibatê ji sala 2019 a roja Duşembê li gundê Xelîla li ser banê mizgeftê ev dersa hinê me Feqe Muslîm re me xwend ji Qur'ana pîroz. Wa axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alemin.